Ji bo çapemenî û raya giştî wek Navenda Lêkolînên Jineolojî ya Helebê û hemû jinên azadîxwaz ên Heleb, em şehîdxistina endama Akademiya me ya Jineolojî Nagihan Akarsel bi tundî şermezar dikin. Endama Akademiya me ya Jineolojî, endama me Desteya Weşanê ya Kovara Jineolojiyê Nagihan Akarsel duh sibehê saet neh û nîvan li Silêmaniyê di encama êrîşeke çekdarî de şehîd bû. Em vê cînayeta siyasî û hêzên faşîst û hegemonîk di tevahiya cîhanê de li hemberî jinên berxwedêr pêk tînin bi tundî şermezar dikin. Em bang li hikûmeta Başûrî Kurdistanê dikin ku bersûcên vê cînayetê û berdewamiya cînayetên hovane yên berê li hemberî Yasîn Bulut, Mehmet Zekî Çelebî, Suheyl Xorşîd hatine pêkanîn, kêliyekê zûtir bibînin. Ger ev cînayet neyê zelalkirin, dê hevkariya hikûmeta Başûrî Kurdistanê di bin vê pêla şoreşa jin a bilind dibe de bimîne. Nagîhan di têkoşîna azadiya jin de demdirêj ket daye. Di xebatên Tevgera Ciwanên Zankoyê, çapemenî û xebatên jineolojiyê de bi fedekariyên mezin pêşengî kiriye û ji vê xetera vê yekê bi salan di girtîgehê de li ber xwe daye. Di salên herî zehmet ên şoreşa jin a Rojava de li hemû Rojava, taybet li Efrînê bi kedeke bêsînor, bi wêrekî û biryardariyekî mezin bi jineolojiyê ji bo girtina şoreşa rengê jin û ronîkbîriya jin bûye xwedî ked û hewldanên gelek mezin. Dest li dilên jinên Şengalê yên wehşiyeta DAIŞ'ê bi awaya herî giran jiyîn daye. Ji bo ronakirina sosyolojî û dîroka wan li vê deverê xebatên lêkolînên li ser qadê daye meşandin. Endama me ya Akademiya Jineolojî Nagihan Akarsel bi jinên Başûrî Kurdistanê re li Silêmaniyê xebatên pirtûkxaneya berhemên jinên Kurd û navenda lêkolînan bi rê ve dibir. Bi jinên Başûrî Kurdistanê yên encamên herî giran ên polîtîkayên faşîzmê û netewdewletê jiyîn re di dema bi jineolojiyê pêşengiya afirandina rewşenbîriyê jin bi coş, biryar û îdîayeke mezin ve dikir. Ji aliyê bi hişmendiyê hêzên dagirker ên reş û tarî ve bi awayekî hovane hat qetilkirin. Nagihan Akarsel li hember faşîzma ku Zeynep Saroxan li Rojava û Jîna Emînî li Rojhilatî Kurdistanê bi hovane hatine qetilkirin û ji bo afirandina zihnî û zanistiya pêla şoreşa jin ku bi dirûşmeya Jin, Jiyan, Azadî li cîhanê tê bilindkirin bi salan ket da û em ê Nagihan Akarsel bi bilindkirina şoreşa jin a Kurdistanê bidin jiyîn. Em didin diyarkirin ku em ê ji rika tarîbûna zihnî ya faşîzmê û mêrîtiyê Xebatên bi jineolojî û bi afirandina ronîkbîriya jin tûla hevalna gihan hilgirin û em bang dikin ku hemû jinên şoreşger, demokrat, jinên azadîxwaz, akademîsyan û mirovên zanyar vê suîqastê siyasî şermezar bikin û bi dirûşma Jin, Jiyan, Azadî tekoşîna li dijî dagirkerî, kedxwarî, mêtîngerî û tarîbûna hişmendiya faşîzmê tekoşîna azadiyê bilind bikin. Em bang li hemû jinên Başûrê Kurdistanê û cîhanê dikin ku Ji bo zerarkirina vê cînayeta siyasî zextê li ser hikûmeta Başûrê Kurdistanê bikin. Li hemberî vê cînayeta hovane li derdora dirûşme Jin Jiyan Azadî bi çalakiyên pêla şoreşa li Rojhilatê Kurdistanê hatî pêşxistin re çalakiyan bikin yek û pêşengiyê jê re bikin. Bi rihê berxwedana Şêx Meqsûd û Eşrefiyê em ê tûla hevala xwe Nagîhan û hemû şehîdên azadiyê rabikin û li ser bingeha jineolojiyê şoreşa jinê bigihînin serkeftinê. Navenda Lêkolînên Jineolojî ya Heleb 5 Îlûla 2022. Jin jiyan azadî! Jin jiyan azadî! Jin jiyan azadî!